Behsî minala dikin. Bale. Me ne behsa piyawekî Bale, gewre dikin, bale, me ne bale, behsa bale, kesekî bale, balix bale, dikin. bale. Ji bo xatirê Dekate ew em pirsiyareke ew îşkala tewab minalek bibe. baş e minalek Eh. li xwe bitirsê Tamam. ya xway xoş bûyê. Kesekî ku balix bûbê rengê îbadet ew e ku di nabeyna hezkirin û metirsiyê de bê, Ya'budûnena rexeben we reheba. Ew bo kesekî balix e. Baş. Em ista behsa minal dikin, behsa Baş, zarok baş, dikin. baş, baş. Ji tiştê herî xeter terbiyeta minal li ser tirsa ji wî kesê ku gerek her cihê emanê bê ku Xway gewre ye. Metirsiye herî mezin ku me minal fêr bikin ku Xway gewre cebbarun munteqim li benda exta û şaşî û xelatî te ye bo xatirê ku di agirî cehneme de te bisotênê Ji bedêla ku me minal fêr bikin ku Xwayî Gewre Rehman û Rehîm e, wesi'et rehmetuhu kulle şey. Ewa tiştekî zor girîng e. Wezan dikim yanî ya herî baş ew bû kak Derûn ku ew bername ev xeleke te dest pê kiriba bi Doktor Xanî. Ji ber ku rastî tiştin hene li gorî min tesewir dikim, li gorî min yanî têgihiştinê min ew îxtîsasî Doktor Xanî ye, minal eqlekî wî xeyalî heye. Bi mana katî ku wî tu behsî cehneme jî re dike, wan neke xwe te derbasî cehnemê dike, wan neke ezabî qebr heye, wan neke topişk û mar û nizanim çi heye. Yekser ew minale bi eqlê xwe yî xeyalî maddî teşkîl dike. Ewa dibe sebebê gelek kabûs û gelek nerehetî ji ew zarok re. Pêwîst e rastî katê ku me minal terbiyet bikin, me bi rengê hezkirin terbiyet bikin, ne bi rengê tirs. Ji ber ku metirsî di kûdê de ye û ez li vir de daxwaza lêborînê dikim û heqê xwe helal kin û dibê ku min şaş bim, dibê ku min xelet bim yanî bes ew e nerînê min e li gorî min li derdorê xwe meyze dikim. Bêhtirîn kesê ku reddî fiil gel wana dirust bûwe, bûne komunîst, bûne mulhid, dûrî dîn ketine, zarokê şêx û mela ne. Sebebê ew çi ye? Sebebê ew naybe ku terbiyetê wan e, her ser terbiyetê metirsî ye, ne li ser terbiyetî mehebbet e. Katê ku tu diçê jiyanî Pêxember eleyhî selatû weselam, minalî heye te ew pirsiyarî jî kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam katê ji Ebdullah kurê Ebbas re terbiyet dike, dibe ya gulam ihfazillâhe yehfazk. Gotina yehfazke gotinê parastin e, gotinekî rehetî ye, gotinekî aman e, ne gotinekî ku ew wîna bidê metirsîkirin yanî. Ya di duwe Pêxember eleyhî selatû weselam yanî gelekî terbiyetî civak kiriye ne li ser metirsî, li ser eman û rehetî. Bo li mêj me minalê xwe re dibêjin li mêj bike bo xatirê ku Xwedê Teala te di agirê cehnemê de nedê ezabdan. Pêwîst bû me gotiba li mêj bike ji ber ku Xwedayê mezin Zor ni'metî ciwan dane me, me şukurdar bin ji Xwedê re. Her eynî mesaj me didin lê bi rengekî hezkirin. Ji ber vê yekê. Li birewey basî tirsnakî cehennemî bo bikey, basî ciwanî beheştî bo bike. Pêxember aleyhî selatû weselam bo Bîlalî digot, digot, Erihna biha ya Bîlal, li mêj me pê rehet bike, ne me jê xilas bike û me tewaw bike ji ber ku agirî cehneme heye. Wextê ku minal li ser terbiyetê metirsî tê avakirin, gewre dibe. Jiyana wî na, ayîn, heme lîstekî muherremat e, memnû, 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 nabê, nabê, nabê. Gelek cara temerrudî dike û yekem carî ku temerrud dike li ser ew îlahe, ew ê ku bavî wî na, dayikê wî na jê re tesewwur kirine ku haşayî xwayî gewre yanî ew qisa ne yanî bes min hez dikim temsîl bikim, bigihênim ew xwayî gewreyî ku cellad e, ku uqûbetçî ye li bende ey exta e, Yekser temerrudî dikê we berî xwe didê rengekî xirab. خوایە گوێنەکەی وای لای مناڵێک دروست کەی کە کوێر تەکا و کە ئەو سوتێنێ و کە ئەوا بێ ڕەنگە وێنەکەی وا بێ نەعوزو باللە. و هەر بە رەنگی ئایینی ژی غەڵەتە ئەو نەها ji ber ku kesê ku minal bê esasen wacibat û tekalîf li ser wîna nehatine nivîsandin heta ku min wî bitirsênim pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê rufi'el qelemu an thelath nivîsandina xêr û guneha li ser sê kesa hatiye rakirin yek ji wan minal e. Ji ber wê yekê katê ku min têm tehdîdî minal dikim bi ezabekî Xwayî gewre ew tehdîde nedayê de ji ber ku qelem li ser wîna hatiye nivîsandin. Dest xweş. Hatiye rakirin efû. Baş e. Na her wiha ke. Na na her wiha ke. Walla her gerek tî ê yekem be ji ber ku ew babet rast Kaka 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 ئەگەر غەڵەتم کردووە داوای لێبوردن ئەکەم ئەوەیش ئەگەر لەو بەرنامانەی کە ئەتوانین بشیکین بۆ ئێمە داوای لێبوردنمان پێ قورسە. مە بەحسی مەحەبەت دکن وە ڕەحیمە خودێ دکن وە ڕەحیمەتی وەسیعەت کل شەی عەفو. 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 یانی یەکلای کردەوە کە غەڵەتمان کردووە. Can. Xozga. Ez dikim hez dikê pirsê bidê kak Casim lê min pirsyarekî jî heye. Can. Û ji katê min hesêb bike min hez dikim katê xwe bidime Doktor Xanî pirsyarekî du pirsyarê min biçûk hene. Baş. Doktor Xanî aya metirsî terbiyetî bi tirs di minalî de ji ber ku mirov hez dikê eziyet defe bikê ne bi rengî mehebet aya nîfaqî dirust dikê yan na? Ewa pirsî min yekem. Pirsê duwem zor kes heye tên dev me sual dikin. Bi hukmê ku me îmamê mizgeft in, mamosteyê ayînî ne. Hin kesî heye wiswasî qehrî li gel wa ye. Ew wiswasî qehrî bi taybet mewzûî destmêj û mewdûî limêj de. Katî ku me di diçine nav babet de me meyze dikin ku sebebê sereke terbiyetî minalî li ser tirs e. Awa îstintacê me rast e yan me hez dikin fêr bibin. Li duwemî we beşێکی زۆری ڕاستە. ئیتر یەکێ لە هۆکارەکان ئەوەیە کە ئێمە دەروون شیکاریەکەین یەکێ لە هۆکارەکان ئەوەیە هۆکارە سەرەکیەکان بەڵام بۆ پرسی یەکەم تۆزێ لە بیرم چوو. ئایا مرۆڤ کار بکێ ji bo xatirê eziyet îbadet bike ji bo xatirê eziyetî Xwedê Teala dûr bike ne bi rengê mehebbetî Xwedê nîfaqê dirust dike؟ بەڵێ ئەوە یەکێ لە خاڵەکان و کە ئەخیر خاڵ و گەرەکم بێژم تێچووە شاراوەکانی خواپەرستی ترسنۆکانە و خۆشەویستپەرستی خۆشەویستان ئستراب و نیفاق و دووگانەگی خواپەرستی ترسنۆکانە لە گەورە ساڵە لێیەکەوێتەوە و لە هینی خۆشەویستیا گەشە و مانا و هاوسەنگی دەروونی دروستەکات بۆ یەکانە بێ زۆر وریا بی. باش. ڕاستە. نازانم احتیمالە ناوێرم قسە بکەم دکتۆر. سپاس دەکەم تەمەن درێژ بی یا ربی. من و شۆخان خان ها میوانی بەرنامە. احتیمالە یەک نقطە من و دکتۆر خانی برەنگەکی قسە دەکەن مەوضوعی غەیبی نە مەوضوعی مادی مەحسوس گۆ مناڵ یەکسەر physical فیزیکیە خوای گەورە و عەقیدە و ئیمان نە تشتەکی فیزیکیە ڕۆحیە. تشتەکی ڕوحیە ئەوە تشتەکی وێ بەردەوام بێت ژیانا ئینسان دە و هەر داویا ژیانا باشە وی ئێستا دە تۆ ژی هەر سێکتان هەر داویا ژیانە ژی نابێ فیزیکیش بەر وێ یەکێ قسەی گۆ مامۆستا جاسم دبێژێ قسەکی ڕاستی هەیە پشتگرتی بۆ ئەو قسە ژی هەیە و بە ئیمامێ ابن قودامەی مەقدسی دە موغنی دە مەذهەبێ حەنبەلی دە پشتگرتی ئەو قسە دکێ پشتگرتیەم و دکتۆر خانی ژی ئیمامێ غەزالی دکێ دە احیاء علوم الدین دە. باشە ئێستا هەر سێکتان بە ئیتر شۆخان خان قسەکانمان قسەمان بۆ دژە؟ بکە نا قسەکانمان نا دژە یان نا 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 تەواوکەری دۆستە یەکە؟ نا نا ئێمە دۆستە سوپاسی هی- شتەکەین. من دەستم هیوایەتی ناچەکەم، گەورەی منی. هیوایەتی مامۆستا وێ ها قسەکانمان تەبایی. تەبایی هیوایەت وتم تەبایەکە ئەپارێزێ. ناون ناچی تۆ گرنگترین نا نا شت. باڵیۆزی ئاشتی ئەم پیاوە قوربان بێ ئێمە پیاوگریە ئاشتین با بەرپرسی قازی ئاشتیخوازە. بفەرمێ. باشە قازی حەز لە ئاشتی. باشە ئێستا هەر سێکتان هەر سێ بەڕێزتان متفقن لەسەر ئەوەی لە بابەتە ڕۆحیەکانا بەتایبەت لە دەرگا دینیەکە نابێت مناڵ بترسێنرێ نابێ بە مناڵ بڵێی خوا کوێرتەکە خوا ئەو سووتێنێ خوا وات لێکە ئەوە غەڵەتە وە جەنابت بۆ بۆ پاڵپشتی ئەوە نەعوزوبیلا کە قسەیەکت کرد وتت زۆربەی ئەو مناڵانەی کە گەورا بن مرتد دەرەچن و بێدین دەرەچن و ئەوە دەرەچن ئەو مناڵانەن کە لە کۆمەڵگەی خۆ تەماشا کە. نەکو غە. ڕۆژی گرتن من حەز دکم تەداخول بکم یەک نقطە بۆ غەڵەت تێ نەگهێ ئەگەر مناڵە نەگهیشتیە بلوغ ژخوا ئەو قسەی و بەرسڤی گو مامۆستا شوخانی دا مە حەمە پشتڤانن و درستە و ت پرسگرێکی نینە لەگەر ئەگە کەتبێ مەرحەلی بلوغ دا و مەوزوعی ئیمتیحانە و نەڕوژی گرتن ئەو بابەتەکی فقهیە و مامۆستا گەرەک بەرسڤی برەنگەکی دی بدەن. ئەبێ ئەبێ بە ڕۆژوو بێ. بێگۆمان. بەڵێ من.